Xwe loma Kurdî şûr kiribûn. Ji ber hebûna jimareke zor ya şûnwar li parêzgeha Duhokê ku nêzîkî 2000 cihê şûnwarî me tomar kirine, zorbeya zor ya van cihê şûnwarî mifaliyetê te wergirtin wek kertê geştûguzarî em şên sûdê lê bibînin ku li ayînde mifayekê darayî lê bête wergirtin. Ber vê çendê me hewl daye digel zankoyên biyanî bi taybetî zankoya Udinî ya Îtalî ku nûke em karê li ser wê çendê dikin bi taybetî li sala 2019 wê ve bi duristkirina mezintirîn parka şînwarî ye li ser astê Iraqê û Herêma Kurdistanê ku dê li sinûrê parêzgeha Duhokê bêt. Ev parke pênc cihê şînwarî bi xwe vedigirêtin, mîna Cerwane, Xenez, Bendewaya, Helamata û her wesa Feydiye jî ku ev sale de di meha deh de vê mehê de ku me li ber e qonaxa yekî ya vê parkê vebikin ew jî dê li Feydiyê bîtin. Meremil destnîşankirina vê cihê ew bûye ku 13 nexşên nikrandî dirêjahiya vedîtina kenalekî ku dirêjahiya wî 10 kîlometer bûye. Ev nexşên nikrandî dirêjahiya wan a herekî li wan a teqrîben çar heta pênc mêteran e û bilindahiya wî jî ji metrek û 80 heta du mêtre bîne. Wênên xwedawend û paşan ser hatine nikrandin. Ev nexş, ev cûke girîngiyeka yekcar mezin heye li ber wê çendê ku li salê sedeya heştê berî zayînê kêm avî dirust bûye li paytextê Aşûriyan Neynewa li ber vê çendê paşa Senharîbî ku berî 2700 sala hewl de avê bigihînte van cihan ne bo meremên û sûd her wesa lê bihête wergirtin bi merema kişt û kalî. Lewra rabiye bi gihandina avê li parêzgeha Duhokê heta ku Neynewa bi dirêjahiya teqrîben 100 kîlometeran bûye beşekî zor yê vê avê ji Xenes dest pê kiriye heta geştiye wêrê û her wesa jî yê navdar ev paşe bi endazyarê projeyên avdêriyê û beşekî zor yê vê projeyê avdêriyan ku beşê mezin ew e ku dikevîte nûke jî her wekî min îşaret pê day Xenes û Feydiyê jî ev kenale hatiye dirustkirin piştî temambûna vî projeyê komeka nexşê nikrandê li wêrê hatine dirustkirin ku wênên xwedawenda û paşa Senharîb û kurê xwe jî her wesa li ser de bûye. Bû mebest li wê çendê bûye ku pîrozahiyê pîroziyê bide devê avê her wesa jî sûd lê hatiye wergirtin bo meremên kuştukalê. Qunaxa ev sale dê qunaxeka gelek girîng bît çunkî bo yekem car e dê ev cûre parke seranserê Iraqê hête dirustkirin dê bîte egerê wê çendê ku geştyarên zor yên biyanî yên Herêma Kurdistanê û Iraqê bi şêweyekî giştî seredana vî cihê bikin hewrasa jî bîte egerê wê çendê nasandina vê şaristaniyeta ku li Herêma Kurdistanê heye bi taybetî li parêzgeha Duhokê ku geştyar tên vî cihê bibînin. Me ne bes tenê kar li ser vê çendê kiriye, her wisa me kar li ser gelek cihê diyê şînwarî jî kiriye mîna Qubehan û her wisa Çaristîn bûn û min e nûke em di qonaxê dawiyê de yenê danana plana bû şikefta Çaristîn û heta serê Kêliya Şeda ku digel rêkxirawa UNESCO, ILO her wisa jî Yeketiya Ewropê ku dê bûdce hemî jî li wan hêde terxankirin. Li ber vê çendê dê qonaxa ku lewanê li meha 11 vê sale dest pê biket eger çi rêgiriyê di keşûhewayê me nebin, ew jî gihandina rêkê ye û dirustkirina bingehê ye her li Çaristîn yan ku dikevîte geliyê Duhokê de heta ku serê Kêliya Şede gihandina rêkê ye û her wisa ronahî ye û sekîrûtî ye û nîjenkirina şikeftê ye û nîjenkirina Kêliya Şede bi xwe de. Heman dem jî de em nûke dergehê Behdînan jî nûjenkin li Amêdiyê û Qunsulîya Fransî jî rezamandiya xwe derbiriye bo terxandkirina bûdceyekê taybet bo nîjenkirina qubahan ku li ayinde sûd jî li wan bihête wergirtin. Wek Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî kabîna nûke girîngiyeke yekcar zor de bi kertê şînwaran ku salane birê 900 milyon dînarê hatiye terxankirin bo nîjenkirin û karên rizgarkirinê yê şînwarî û nûke jî Qişla Akrê jî di wê qonaxa nîjenkirinê de ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê 155 milyon dînar terxan kirine bo nîjenkirina Qişla Akrê ku li ayinde jî sûd dê lê hete wergirtin bo merema dirustkirina muzexane û herwesa ya geştyarî jî. Rûberê vê parkê bi hemî ve 130 kîlometer ducar e. Ew beşê ku nûke min amaje pê kirî li Feydiyê cûkeke nêzîkî deh kîlometran dirêj e. Me hemî siyac kiriye. Par me dest pê kiribû wek qonaxayekê me ya siyac kirî. Ev sale jî em nûke seqîfa bû çêdikin heta ku biparêzin ji baranê û befr û hewa û keş û seqayê quris. Me panel çêkirîne ku tabloyên şilovekirinê bo vê jî bi her sê zimanan her wesa jî me sayîtekî xas çêkiriye ku tu dikarî bi 3D jî daxilî vî vî cihî bibî, tu dişêy bibînî û tu dişêy guhê xwe bideyê û her wesa jî nivîsîn jî hemî kar hatiye şilovekirin. Bi kudbarekî taybet tu dikarî wextê biçiye ser cihî bi xwe. Berî kamîra telefona xwe bidê ew otomatîkî dê bite çite ser saytê û dê bite hemî wî cihê şûle veketin. Lê nûke me wek erk ser me Hikûmeta Herêma Kurdistan ew e ku piştî vekirina vî cihî vêtin da pêdivî bo nimûne bo parka şînwarî ya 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 qonaxa yekê ya feydê me pêdivî neh pasewan hene. Ew pasewana jî me daxist li parêzgehê û Wezareta Şarewanî jî kirîne ku bo me bi zîtirîn dem a amade bikin. Çunkî me wek rêveberî me ew stafe nîne ku çavdêriya vî cihî bikin û pêdivî bi pasewanê taybet hene. Lewra me daxwaz li wan kirê bi anê Xwedê ku ew jî rezamend bin heta ku ev cihê husayê giring bihête parastin û dirustkirina vê parkê bi hemî ve bi şêwe bi hemî bi hemî ve yan ku bêjim her ev 5 cihe înşallah lewanê sala 2026 bi temamî bihête xilaskirin.